Vê carê em ê behsa krîza avê bikin ku yek ji mezintirîn krîzên mirovî ye li hemû cîhanê. 43% axa Iraqê niha bûye sehra yanî miçiqî ye. Xeter li ser 94 milyon donim zevî heye ku weke sehra lê were. Êdî ti nemaye nîvê xaka Iraqê jî bibe hişkayî û dilopek av lê nemîne. Li dinyayê jî bêhtirî du milyar kes ava vexwarinê bi dest wan nakeve. Iraq di nava welatên cîhanê de yên kêm av e rê di rêza 39an de cih digire. Di 40 salên derbasbûyî de jî ev cara duyem e ku bi vî awahî hişkesalî xwe li dora Iraqê dipêçe. Beşekî mezin ji xaka Iraqê hişk û req bûye. Ji ber kêm avî saleke germ hişk Iraq daye ber xwe. Wezareta Hişk Kişt û Kala Iraqê jî Wezareta Zîraeta ya Iraqê îsal çandiniya genim 40% kêm kir. Sala 2021ê jî av kêm bû lê ne weke îsal. Wê demê rêjeya kêmkirinê 5% bû. Li Iraqê 32 milyon donim zeviyên çandina genim heye. Sala 2021ê jî tenê 18 milyon hate çandin. Zeviyên din jî rojê lê da û tu xêr tê de nehişt. Îsal ji ber ku av kêm bû 11,000 donim zevî kirin birinc. Par av hinekî baştir bû. 400,000 donim bi birincê hatibû çandin. 90% ava Iraqê ji derve tê, bi taybetî ji Tirkiye û ji Îranê. Nêzikî 71% jî ava Dicle û Firatê ji Tirkiye tê. Nêzikî 7% jî av ji Îranê derbasî Iraqê dibe. 4% jî ji Sûriyê tê, her sê welatan jî av girtine. Tirkiye li ser ava çeman bendav ava kirine. Îranê jî li ser sînor berê avê daye aliyekî din, avê dibe bajarên xwe û nahêle derbasî Iraqê û Kurdistanê bibe. Rêkxistina Cîhanî ya Bêavî texmîn dike ku di sala 2025an de çemê Firat nîvçe hişk bibe, Dicle jî av tê de kêm bibe. Wiha lê were ku weke bibe çemekî biçûk û teng. Eger rewş wiha berdewam bike, sala 2025an wê ji bo Iraqê saleke gelekî hişk, gelekî xerab be. Di sala 2040 de jî îhtîmaleke gelekî mezin heye ku Iraq bibe welatekî bê çem û bê av ku bi her du çemên xwe Firat û Dicle navdar e. Bê avî krîzeke gelekî mezin çêkiriye. Dibe sedema şerê di navbera gelan û welatan de. Ji bo kêmkirina wê xetera kêmbûna avê Iraq li çareseriyekê digere. Wezaretên serçavên avê li Iraqê û li Misirê dixwazin sentraleke mezin li ser çemê Furat ava bikin, armanca wan ew e ku ava şor şirîn bikin, ji bo ku ava vexwarinê ji xelkê Iraqê re garantî bikin. Her sal di naverasta meha Nîsanê de heta 15 meha Hezêranê berdana avê li bendavan tê rawestandin, di wê demê de jî li Iraqê zîraet jî radiweste. Di warê parastina asayîşa xwarinê de jî 14 milyar dînar ji bo çareserkirina kêm avî û hişkesaliyê hatiye veqetandin. Kêmbûna avê ne tenê girêdayî guhertina keş û hewa û hişkesaliyê ye. Êdî av jî weke karteke siyasî ji berê bêhtir xetera wê her ku diçe zêdetir dibe û ji bo berjewendiyên siyasî tê bikaranîn.